Îro li bajarê Kölnê li Almanya festîvaleke netewî ya Kurdî bi rê ve diçe. Kesên ku ew festîval amade kirine navê wê kirine Cejneval yanî karnavala ye. Îhtîmal e ji gotina karnaval biribin. Carê yekemîn ez dibîşim dibîsim bi rastî heta niha navê Cejneval nebîstibû lê li ser xêrê be. Cejneval ji aliyê Konfederasyona Encûmena Hemahengî û hejmarek saziyên civaka sivîl yên Kurdî ve hatiye amadekirin. Di wê cejnevalê de bi dehan hunermendên Kurd û grûpên muzîkê û yên folklorê û kesayetiyên siyasî û yên civakî beşdar bûne. Zinar Lore, Zinar ji vê sibê de li wê derê ye û gelekî jî westa bûye. Zinar Şîno ji Almanya ji bajarê Kölnê li gel min e. Zinar xêr hatî. Serçava dil bixwîn. Serçavê te sax bin. Zinar ev cejneval hinekî ji min re ecêb hat ha. Yanî navê wê normal min got belkî karnaval be. Yan min got îhtîmal e min şaş xwendibe cejneval. Lê ev e cejneval e. Çi ye mesela cejnevalê Zinar? Dilbixwîn bi rastî jî navekî gelekî balkêş e û kêfa min jê re hatiye ji ber ku dahênaneke gelek xweş kiriye. Li cihê cejn bi kar bînin û kerneval bi kar bînin. Ji gotina kerneval û ya cejnê cejneval hatiye dirustkirin. Lê tiştê wayê nexweş jî hene li vê derê. Hemû tişt bi dilê me nebûyne. Bi kêmatî weke rojnamevan em lê dinêrin ne weke beşdarbûyek. Lê ya herî giring ew e bi kêmatî zêdetirî 2500 kesan ji Kurdên sertaserî Kurdistanê hatîne vê derê. Vê derê nas kiriye tu tu yek ji wan kesa bû ku gelek car hatiye Dom û Köln. Dom Plate pir bûye ji Kurdan û ji dostên Kurdan. Cejneval Hewldaneke ku ji aliyê Encûmena Hemahengiyê hatiye sazkirin ji bo ku Kurdên li derve bi kêmatî Kurdên li diyasporayê dijîn hewl bidin bi kêmatî projeyên hevbeş bikin ji bo pirsa Kurdistanê. Her pirseke girêdayî Kurdistanê bîtin bikaribin bi hev re kar bikin. Ev xanimên ku niha hûn dîmenî de dibînin dil bixwîn, çêrokeke gelek balkêş li pişt wan heye. Lê pêşiyê ez diçime cem Kurdên kevnên li Almanya hebûn. Tu van Kurdan hemûyan nas dikey. Ji Ef, ji Çiyayê Kurmênc in. Doktor Hikmet li vê derê ez ez nikarim bêjim Efrîn, divê bêjim Çiya, Çiyayê Kurmênc. Doktor Hikmet, Doktor Selah, bavê Azad, birayê wî ye. Ew ji grûpa grûpa herî naskirî ya Çiyayê Kurmênc ya. E, Kek Ehmed li vê derê ye, kurê Doktor Hikmet ye. Doktor, Kurd dikarin bibine yek? Tabii. Kurd, Kurd ev yek bin jiyana Kurda berî yekbîn bibe partiyê mekî ber ve werin. Hêzê me û tewra mezin bi yekbînê Kurda ye. Kurd heta nebine yek em nabine tiştik. Quwetê me hêzê me bi yekbînê ye. Û çavê ke serok mas dikim û çi qasa malbatê şahîd hene çavê dwana giya û bi xasa pêşmergê qehreman û kek Ezîz Wêsî. Kekê min hur em li vir kom bûne ji bo Kurdistanê, Kurdistana çiyayê Kurmênc yan Rojava, ez nabêm Efrîn, Efrîn tune bû. Bi Efrînê re digotin zanî çiye navê Efrînê Kopri bû, Efrîn tune bû kekê min. Efrîn niha bajarek e, ma çiyayê Kurmênc 366 gund in. Çiyayê Kurmênc gi her yekî bi çêrê Efrîn bû, gerek e tim bibin çiyayê Kurmênc. Rexnê min berî gişkê re şoreşbîrê me li derê li Almanya kar dikin, nivîskarên me. Bilxaseten wenê dihesibînin ke em yanî siyasetmedar in ema wextê ku çiyê Efrîn biçe çayê Kurmênc jî bîr dikin. Ez çavê wana giya maç dikim. Dagirkeriyê Tirkiyê bûyî niha çayê Kurmênc da bû 6 sal. Hûn zanin ki çayê Kurmênc niha çi bûye? Çayê Kurmênc berê sedî 99 belkî 98 digotin me ez dibêm 99 Kurd bûn. Niha sedî 22 Kurd mane. Ereb Erebiyekî ji 700 kîlometre niha nîne çayê Kurmênc e me. Çayê Kurmênc niha mistewtanê Ereba li wir çêbûyî demografî tê gewrandin. Çavê we giya maç dikim. Kurd em gî bi yek bin hiro. Cem min Kurdistan yek tenê ye. Parçek Kurdistan sê çar parçe tune ne. Tek dewletê me ye Kurdistan tek yek e. Kekê min heta hûn kanin ber li hev werin partiyekî bi yek bin niha bûye berê 104 bin hiro 20 niha bûye 105 partî. Her Serpartî xwe berdin yekbînî xwe berhev bikin. Ez jak dê serê we giya maç dikim, çavê we giya maç dikim, muwefeq bin û yekbînê me, serbînê me tek bi hêzê me bi yekbîn bibe. Yekbîn nebî se tiştek nabe. Jak dê re bîbin ya Kurdistan ya neman. Doktor Salih çend cara ye tu tu ji bo pirsa Kurdî. Dihêye çalakiya, dihêye xwepêşandana. Ji bo Kurdê sertaserî Kurdistanê tu bawer dikey ev ciwanên li vê derê niha hatîne dê carekê bikaribin ji we yên ku berî 40 salan, 50 salan hatine Elmanya baştir kar bikin? Wextê em hatinî ez hatimî Almanya salê heftê. Em çar pênc kes bûn û hemû jî Êzîdî em Êzîdî bûn ji Efrînê bûn. Me qala Êzdîtiyê û nedikir me digot em Kurd in û ew wexit yanî bi hemû me dixwand û di ber re kar dikir. Yanî û derê Xwedê zane yanî pêncî bêm 45 sala aktîv me xebat kir. Wele car carin hebû nan nebû hîvarî em bixwin. Hûn diçûn berdewam we çalakî dikir? Be hemû îşte me te kar kir. Tê mesrefê jî bikî. Yanî hemû tişt şahid gelek hene ew kesê me dinase. Yanî niha ez dibînim va xortê newka gorayî pere zor hene. Îmkaniyat zor in. Me televîzyon nebû. Me heta cerîdê teaxî ji welêt digihîşte me. Du heyval rêkê dima. Na em kan telefonê xwe rakin û yekser bi kî re biaxivin biaxivin dîsa jî kar nakin. Bi heqîqet kar nîye. Nekê me nîye. Tişt te civînek çêkir sed kes te kom kir paşê her kes çû mala xwe. Netîce nîye. Tiştî me re dibîne. Karekî baş were kirin ji bo welê tune ye. Bi heqîqet ez nabînim. Gelek serhatiyên we hene divêtin divêt Kurd qezencê jê bibînim. Ez ji bavê Azad pirsekê bikim. Bavê Azad tu çi şîret li van ciwana dikî li vê derê? Divê çi bikin ji bo ku pirsa Kurdî bi kêmatî di nav civakê Ewropa de baştir bibe? Na her hevalê me her yekî tiştek got. Heger me berî vê kar nekirasa va ciwana xort nedibin. Ev e tiştekî bavê te ne kurd barasa te nikanî kurdetî xebat bikira dizane. Me xebatekî dûr û dirêj kirî di welata heta vir kî va xortina jî xwîngerm in. Tabî em welatê xwe dixwazin yanî bi her şêwrekê hazir in. Yanî hevxortina jî li vir amade ne bi şer jî bi dostanî jî bi her tiştekî. Hazir in, amade ne bo çi? Li ennî bavê wana kar kirî, xwîn daye. Birayê wana xwîn daye. Her kesî xwîn daye. Ê ew xwîna ji boşê nare. Wê manaya evna xwîngerm in. Hatine rêxistin çêce em jî alîkarê we dikin. Ez gelek ez gelek spasî we dikim me efû bikin. Ev ciwane jî li benda me ne ez dixwazim ew jî bavim. Dil bixwîn. Eger eger kesek hebe niha ez ê navên wa bipirsim, ciyên wa bipirsin ji ber ku ev hemû li vê derê ne Kurd in. Ismek? Hesen. Hesen Hesen tu ji ku derê? Ji Bexdayê me. Şehla, woher kommst Aus Aserbaycan. Navê wê Şehla ye xelka Azerbaycanê ye. Tu ji ku yî? Rewan, Qamişlo. Tu ji ku yî? Ji Efrînê me. Ismek und min wê? Navê te ji ku ye? Navê min Cumana ye, ez ji Şamê hatime. Şam. Rojavayê Kurdistanê, Azerbaycan, Bexda. Cilên Kurdî û Kurdistanî ev hemû gihandîne hev. Şehla, dil bixwîne ez ê bi kurtî li gel Şehlayê bi Almanî axivim paşê ez ê pişt re bêjim ka çi dibêjin eger me wergerayê nebe. Şehla, woher kommt die Liebe zu, zu kurdischer Tracht? Durch Freundschaft oder durch diese glänzende Farben? Durch die Freundschaft und danach habe ich gemerkt, so Kurden und wir sind wie eine Hand und verschiedene Finger und unsere Mentalität, unsere Kultur alles fast gleiche. Min pirs ji Şehlayê kir min gote hezkirina te ya ji cêlên Kurdî di rêya hevalîniyê de bûye yan jî evan rengên xweşik? Dibêjit ne ji hevalîniyê bûye û gelek tiştên me û Kurda û Azerbaycaniya weke hevdu ne. Hesen, Bexdad fiya hewale ekser min milyonên Kurd. Dora du milyon Kurd hene. Piştî ku tu hat Almanya te cil û bergên Kurd li xwe kiriyan? Berî wê dema ev yekem car e dema ez hatim Almanya min ev cilûbergên kurdî li xwe kirin û gelekî ez jê hez dikim û ez pê kêfxweş im. Xweş e ku em hemû Iraqî ne û tiştekî xweş e dema em dibînin ku em çand û rewşenbîriyên din dibînin û em li hev kom dibin, em hemû li gel hev bin. Ev hemû hezkirin e di dawiyê de. Tiştekî hevbeş di navbera we de heye yan tenê hevalî ye? Belê, biraderî û hevalî ye. Hevaltî ye di navbera me de, em hemû li hev kom kirine. Cilên kurdî yên jinan xweşik in, yê zilama jî baş in lê yê jinan xweşiktir in. Divê kurd çi bikin ji bo ku hevalên weke weke we zêdetir bibin? Divê çawa kurd kar bikin Ji bo ku ev kultûre baştir bête naskirin. Na ez dibêjim em li kurd in, em yanî em naxwazin bes azadî û wilo bo wilo hat bi min re hat. Hevaliniya we. Heval ya erê. Xweş e ku tu tu kesên xeyre kurd dibînî cilê kurdî li ber wan. Ez gelekî kêfxweş dibim. Hevalê min gelek ereb hene. Ez ji wan re dibêjim were ez ê kultûra xwe şanî wekim. Rengê me dibînin, kultûra me dibînin, adet û teqalîdê me dibînin kêfa wan gelekî ji me re tên û hevalê me ereb û ewropî jî ew jî hatin ketin grûpa me dixwazin zanibin çi di grûpa me de heye, kurd kî ne, em çi ne, rengê me çi ye, azadiya me çi ye, ştegaliyê me çi ye. Yanî dixwazin her tiştî fêr bin û ew jî zanibin. Kêfa min tê. Gelek spas. Cumane ewil me re tu libesîn kurdî. Yekem car e tu cil û bergên kurdî li xwe dikî. Belê yekem car e ez spasiya Şeyma dikim ku ev derfet da min ez aheng û kêfûşahiyê li gel hevalên xwe kurd bikim û ev rojeke gelekî baş bû derbarê min ev yekem car e bi rastî tiştekî gelekî baş e û ez hêvîdar im ku carên bê jî ez beşdariyê bikim. Te ji cil û bergên kurdî hez kiriye tu dikarî di her helkeftekê din jî li xwe ke. Belê ez guman dikim hewayê li gorî keşûhewaya kêf û şahiyê û ahengê dibe ku ez cil û bergên tirkî jî li xwe kim li gorî ahengê dimîne. Dixwazim tiştekî îdafe kim, îro em grûpekî mezin ne. Ev cilê me kurdî yanî şeme ji me re çêkirî, şeme dîzayn e. Ereb me re hene, ecnebî me re hene, ewropî me re hene yanî ji her bajarekî ji her welatekî li cem şeme hene û çi reng û çi tiştê xweş heye û li cem Şeme me re karê bibe. Şeme jî hevala me ye û fîstanên kurdî xweş gora me çê dike. Gelek spas. Spasiya te. Spas. Şeyma em xanimeka Kurd a dizayner e. Berî niha di Rûdaw de di diaspora de berhemên wê hatibûne pêşandan dil bixwîn. Niha hîn jî li ser stage dil bixwîn. Dest bi şahiyê wan hatiye kirin û komeke stranbêjan îro li vê derê ne. Li gel wê jî yek ji dîmenên gelekên xweşik ên ku îro li ser evê steycê hatiye pêşkêşkirin Şêx Murşid Xeznewî bû li gel Pîr Xwedêda li gel kesayetiyên dî yên nûneratiya Zeredeştiya dikin ku bi hev re li ser steycê bûn û bi hev re Peyamek dida Kurdistaniyan ku Kurdistaniyên li vê derê dikarin serbarî pirrengiya olî ya wan heyî jî dîsan dikarin li jêr yek seywanê ku ew jî welatê wan Kurdistan e bi hev re kar bikin û bijîn jî bi aştî. Belê. Dil bixwîn. Zinar. Ez nayême pêş kamîrayê ji bo ku hûn dîmenan bibînin. Ji xwe em dîmenan dibînin bi rastî xweş in yanî. Xwezî ez li wê derê bama. Ev cihê herî navdar e li li Kölnê pêşiya domê ye. Zinar gelekî xweş e ev ev xelkê me yê ku li wir hazir bûye ne tenê ji beşekî Kurdistanê ne. Wisa xuya ye ku ji her çar parçeyên Kurdistanê Kurd li wir di vê cejnevalê de hazir bûne. Dilbixwîn ji sertaserî Kurdistanê hatine. Ji welatên cuda jî hatine. Ne bi tenê ji Almanya ne, ji Fransa hatine, Holanda hatine, ji Belcîka hatine, ji Holanda nizîke hatine, ji Swîsra îro me dîtine ku hatine vê derê. Lê cudatir ji gelek çalakiyan, çalakiya ku tu li vê derê bûye sala 2017 ya ji bo giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê hatiye kirin. Wê demê ciwan gelek hebûne di ewê çalakiyê de. Lê îro jî ez dibînim ku gelek ciwan hatine. Di piraniya çalakiyên din de dil bixwîn ciwan kêm in. Zêdetir yên ku partî saz dikin ciwan nayên. Belku endamên partiyan e, alîgirên wan e yên ku di nav çarçoveyê partiyên xwe de kar û kar û çalakiyên xwe eger yên kulturî jî bin encam didin dîsa jî ciwan nayên. Lê aliyekê din jî heye bi rastî dil bixwîn. Yanî behsa Behsa yekgirtina Kurda, yekbûna Kurda, yekêtiya Kurda bihête kirin, ciwanên Kurdên li welatên Ewropî dijîn yan jî li diyasporayê dijîn bi hev re. Bêyî ku bêyî ku ew hizr û bîrên xwe, aydolojiyên xwe dene aliyekî û yekser diçin piştgiriya wan projeyan dikin. Ew jî yek ji wan sedema ye ku îro ciwan gelek li vê derê ne. Xuya ye gelekî baş e. Bi rastî mirov di çalakiyên wiha de ciwanan bibîne kêfxweş dibe û bi taybetî dema ku tu şahiyeke bi vî awayî, festîvaleke bi vî awayî romal bikî. Zor zor spas Zinar Şîno ji Almanya ji bajarê Köln.